Li sinorê qezaya Akrê çendîn cihên geştyarî hene ku her ji destpêka bordûmankirina van deveran ji layê firokên Tirkiye ve xelk neşêtin ji bo geşt û seyranan biçite van cihan, bi taybetî havîngeha Dûpirê. Rastî cihekî gelekî xweş e geştyarî ye bes ber firokên cengî yên Tirkiye alem tirsa heyî newêrî dibêt. Yanî vê gavê firokên medenî dihên û çin Xelkî tirsayê wa werin firokên cengên Tirkiya ne. Zor qesfa kire sertir êre û xwartirî ji qesfa kire û yanî li sertir heta 40 50 sorox xwe lê day vigeliyey. Li çem şirêtê her wate 50 sorox pitirê lê day zûrê lê day yanî qesf zûra hey. Salane li van cihên geştyarî bi hezaran geştyar ji bo seyranan dihatine van cihan. Lê niha bi rêjeyeka zor kêm bûyne û hindek ji van cihên geştyarî jî hatine dayêxistin. Kêmtir e ji mêja. Yanî olam yanî mêja bêje du zor ta de nûke hezar îş nû 700 îş nû yanî ber firokê cengê Tirkiya. Teware ku me denî bêtin olam yanî tirsek û keftiye dile dengê teware bêtin olam tirsî din bişte qemî tewara Tirkiya bîdin soroxekê çite gel vêre bidedin yanî. Rastî willa eve berî çend salekane geştyar zûr kêm tên ji ber dodana Tirkiya. Gelek rîdonê giyonî têne dirûst kirin. Ev berî yanî ev sole kêm geştyar tên besê li menteqê tên. Xwe berî du salane sê salane Dûkê Hevlêrê Silêmaniyê wesfo vêret kir. Ew ji ber bû berê ji Tirkiya ne neşên bên. Ev gunda çend cara qesif kiriye? Dê carekê li vi çiyayê doy. Li vi gundey û li ser gundiş do heta 10 co 15 coro jî lê doy. Heta çend tirz dilê xelkî do çêkiriye? Xwedê gelek o çêkirey. Kes nûke newîrî dibê teyre îlo li menteqê bên yanî nîv saetekê saetekê mîn û bi zivir nef malê xwe. Welatî û geştyar dibêjin bi dehan caran ev cihên geştyarî hatine bombebarankirin. Lewre xelk ji tirsa bordûmana firokên Tirkiya Neşên bihêne van cihan. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Nahya Dînarte.